Navçeya Cizîrê ya Şirnaqê her dem bi girêdayê çand û dîroka xwe a kevnar li herêma Botanê bi nav û deng bûye. Warê evîna Mem û Zînê ye Cîzra Botan. Mem û Zîn bi eşqên xwe li Cîzra Botan û li her çarparçeyê Kurdistanê ji bo gelek kesan bûye çavkaniyekî edebî, dîrokî û ilmê. Destan û çîroka Mem û Zîn ku Ehmedê Xanê jî di dîwanê xwe de behs dike, li herêma Botan derbas dibe û li Cizîra Botan bi dawî dibe. Gorên Mem û Zîn jî niha ji bo gelek kesan bûye wekî ziyaretgeh. Lêkolîner jî di derbarê evîna Mem û Zînê de dibêjin, Mem Kurdistan e, Zîn welat e, Beko jî îxanetê temsîl dike. Em bêjin Mem Kurdistan e, Zîn welat e, Beko îxanet e. Bi vî şeklî taswîr tê kirin. Malum tişta em ser sertkînî esasê wê ev e, lê tişta em nû ser sertkîne em tiştê mîstîk hewê em didîn, em bêjîne eşqo îlahî, eşqo evînî. Ev jî merhelek dî ye, ev jî çêrokek dî ye. Ez di kurî vê şitê bêjim em. Gora Mem û Zîn her sal bi hezaran ziyaretçiyan qebûl dike. Ji her deverê cîhanê însan tên ser tirba Mem û Zîn. Li ser gorê dua dixwînin û evîna Mem û Zîn hêvî dikin ku bijîn. Lewra di nav xelkê de baweriyekî wisa jî heye ku kê serdana gora wan bike wê evînekê wisa bijî. Daîm behs dikin, gotinê wan hene, kitabê wan hene. Îcar me got em bi çavan jî bibînin hê ku em li dinyayê ne, ka çi wan e. Ji bo wisa em me got em werin vir ve em ji bo wisa hatine. Me got belkî yekî wisa jî ji bo be qismetê me ça ew ji bo hevdu can dane. Yekî wisa jî yanî em dixwazin bibe qismet jî ji bo me jî. Spas bo yên ku min wekû Kurd, Kurdêk Kurdistanî Başûr bi serdanêk man bibo Bakurî Kurdistan. Bi pêwîst man zanî serdanekî ew du aşqê ewî li mêjû Kurd ew bûa ser aşq Memozîn, Memûzîn. Bi pêwîst man zanî serdanî bikê ke li nizîkewe bi rastî zanîman ke عەشقێکی چەند ئەوە بووینە و ئیتر ئەمەش بە پێویستمان زانی سەردانی بکەین. Destana Mem û Zîn piştî mirina wan 240 sal şûnde ji aliyê Ehmedê Xanî ve tê nivîsandin. Gora Mem û Zîn û Beko Ewan li navçeya Cizîrê ye û li hewşa Medreseya Ebdaliyê ye.